Piştî ku zimanê kurdî xewnek bû ji xewnên miletê kurd û bi çendê salan qedexe bû, lê di van salên dawî de gelek pêş ket û gelek peymangeh û saziyên taybet û mijûl bi fêrkirina zimanê kurdî hatin vekirin û herwiha derbasî dibistanên fermî bû ta gihişt asta ku rêbazên perwerdê li dibistana yên pola yeka û duwa û sêya bi temamî bê perwerdekirin tenê bi zimanê kurdî. Lê gelo ev gava han ta çiradayê wê projeya perwerdî pêş bêxe, gelo milet ji vê gavê razî ne? Li gorî mamosteyeke zimanê kurdî dibêje gereke ev gava han hevpar be di navbera hemî pêkhatên kurdî de û ne ji alîkî tenê be. Ji roja roj de xewn e ji me kurdan re ku em bibînin zarokên me bi zimanê xwe yê dayikî bixwînin û rêbazê kurdî dibistana de bibin. Lê ev tişta hejî divê hevpar bê di navbera hemî mukewînatê kurdî de û ev rêbaz ne ji aliyekî tenê bê dayîn. Hemwelatiyek dibêje ku ev tiştek gelkî baş e lê gerek ne bi vî awayî be û qonax qonax dest pê kiriba. Ev tiştî baş e ino menahîc bibin bi luga kurmancî yanî gelekî baş e. Bes hêdî hêdî yanî rasan yek û du, du û sisê wê giran bi ser zarokan. Mesela ê yana ev sala bê sala siyê bê wê çilo rasan zimanê xwe biqulpînî kurmancî û nikarê her sî merhele salekê de zehmetî gelekî û wê zarok tê difeşîlin. Her wiha hemwelatiyek din dibêje ku ev gavek herî serkeftî ye û gavek dîrokî ye. Û gerek e hemî rêxistin û partî û rewşenbîr bi hev re alîkar bin ji bo vî zimanî ferz bikin. Ev gavekî herî serkeftî ye di nêrîna min de, ji ber ku ev çar sal e perwerde bi zimanê kurdî tê dan dibistana de. Heger îsal xurî bibe kurdî ti pirsgirêk nîne û ti zehmetî jî wê nebê. Gerek e hemî rêxistin, hemî rewşenbîr, hemî sazî, hemî alavên ragihandinê her kes bibe alîkar ji bo em vê Vî zimanê henê em ferz bikin. Ti gotina nebêjin bila nebe li dijî vê gave gava dîrokî dernekevin ev rast e. Dayikek dibêje ku em gelkî kêfxweş in ku xwendin di dibistanan de bibe bi zimanê kurdî, lê gelo kesên ku bi vê gavê rabin ta çira dayê pisporên di vî warî de. Bi rastî meseleta xwendina Dibistana bi zimanê kurdî ev xewnekî mezin bî ji me re ji berê heta niha. Em gelekî kêfxweş in vê tiştê. Bes pirsin yê me hene yê ku vê tiştê dirabin, berpirsyarê vê tiştê amade ne ji vê tiştê re. Zarokê me karin bi zimanê xwe bixwînin mamoste wek mamosteya akademî ji wan re anîne an na. Tevlî ku bi çendê salan miletê kurd hewl didan ku fêrî zimanê xwe bibin. Lê ta çi radayê ev rêbaz li gorî astên pisporî yên perwerdî ne.